Ez Ebdulmin'em Hesen, ez bi eslê xwe ji Amûdê me. Em sala 2013 de di meha pênca de em derbasî Tirkî bûne û ji bo vê keçika min teban nexweş e ev keçika me. Em ji bo wê derbas bûn îlacê me nema peyda kirin di Sûrî de. Em hatin vê dekê ji bo wê em di vir re derketin. Halê wê tebantir bû, îmkaniyatê me ji tune ne em gelekî herin bibin meselen derekê dûr, perekî pir jêr divê meselen textorin mezin jêr divên ji ber nexweşiya wê textor ji me re got hezarî di dinyê însanek bû li welêtê ji serê wê dikeve ferc lê xistiye çavê wê çepê tune guhê wê çepê tune dest û nigê pûç in ez ji te re bêjim. Yanî sorinê wê gelek hene, ser hebayê hebê gelkî giran in. Ja em çiqasî em me xwe li alemê girt, em derya dixînin meselen munezemata li dera heta ana yanî ti kesî alîkarî bi me re nekirî ji bo vê keçikê. Û ev keçik her mezin dibe wedayê xera dibe. Em dixwazin vayê neh ketiyê deha de. Em dixwazin em wê derxin derve, me navê xwe secirandibû Hicra we Cewazat de berî çar sala. Ana janavê me li me dipirsin bûne deh neqil mer li mer diştexile. Dibê ile muwefeqa cawê. Û cawê ez û wê jî me dev ji hevdû berdayî, dev ji keçika xwe berdayî çûyî Ewropa. Û em me li ser vê ya sekinîn û em dikin nakin ti kes alîkariya me nake. Yanî em dixwazin bes ez çarakê ji bo tişkî dinyê naxwazim ez dixwazim çarakê ji vê keçika xwe re bibînim. Yanî ez û wê tenê ez û wê tenê em di vê dekê dijîn navê Vîn Mayê. Ez wê tenê di vê malê dijîn ana ez pê viradibim, ez nikarim bişixulim ti karî bikim ji ber wê jî. Navê nexweşiya wê jê re dibêjin Sturkfiber. Ji serî. E. Îja ez dixwazim berê her tiştî ez dixwazim gi em carakê ji vê keçikê re bibînin. Dixwazim her Ben hastayım bana yardım edin. Çocuklar başıma istiyorum yemek istiyorum.